Belê temaşevan hêja ji bo zanyariyên bêhtir me biçin Hesekê li ser Skypeê Berzan Silêman endamê Desteya Rawişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel me ye. Mamoste Berzan dema te baş bi. Dema we û temaşevanê we baş bi ser sera serçava. Spas. Mamoste Berzan tu dikari zanyariyên bêhtir li ser wî şerê ku li Hesekê di navbera çekdarên PYD û yên Berevaniya Niştimanî de rû dabûn, tu dikari zanyariyên bêhtir bidime sedem û encamên wî şerî çi ne? Belê ji şevê çûyî ve saet 10 di dest bi şer hat kirin di navbera çekdarên PYD û çekdarên rûnixumandî yan ê Berevaniya Niştîmanî. Ew şeraya destpêkê di bi çekên sivik bûn li taxa Neşwa û li navenda bajar di li her du ciya bi hev re hatin bikaranîn. Berdewam kir hetanî demjimêr li dor di duwê nîva şevê saet çarê sibehê hetanî 6 dîsa bi çekên orte û giran dîsa şer hat bikaranîn heyanî saet dor nehê sibehê ji neh û pêvê dîsa hat berdewam kirin. Yanî di nav re yek heba rawestandin hebû lê em karin bêjin şer berdewam bû hetanî saet 12 nîvro li roja îro. Belê mamoste Berzan qurbaniyên wî şerî çi ne? Çend kuştî, çend birîndar? Li gor agahiyê ketin nav destê me de hetanî ana bêhtirê qurbaniya xelkên sivîl in li jinek li Ezîziyê destpêkê di birîndar bû û dor jiyana xwe ji dest da. Zarokek li taxa Salihiyê do ji destpêkê di dor saet 10:30 şev birîndar bû ji van teleqê ê Tayîş ji rejîmê li dor 12 heva hatin kuştin. Her wiha yek ji Esayîş û yek ji PYD jî ji YPG şehîd bûn. Belê mamoste Berzan niha rewşa bajarê Hesekê çawa ye? Hîn şer berdewam e? Ji 12 û pêvê yek hebê caran û yek fîşek derdikevin wek agahiyek yan nav destê me ku muhawela dibin xaseten ji lay Encumena Aştîxwaz ya bajarê Hesekê di nav her du bera de ku vê rewşê aram bikin û vî şerî rawestînin ji dem ji bêr 12 nîro hetanî ana em karin bêjin wek aramiyekê heye lê di nav rû nav re yek fîşek derdikevin bêhtirê wê ji taxa Neşwaya piraniyê nişteciyê wê Ereb in. Belê mamoste Berzan ew taxên ku şer lê hene welatiyên wan taxa ji malê xwe derbeder bûne? Li dor em karin bên 150 heya 200 welatî ji wan taxana ji taxê ê Neşwa wek me got piraniyê nişteciyê wê Ereb in. Berê xwe dan taxê Nasra û Kelasê yê ku nişteciyê Kurd in aramtirîn in ji wan taxê ê wek Neşwa û Wêran. Belê mamoste Berzan sedema sereke ya şer çi bû? Çima ev şer derket, çima dest pê kir? Yanî ev ne şerê yekemîn e ku li bajar tê holê. Bêhtirê wê ya ji tiştin biçûk dest pê dikin yanî endamê her du ciya jî endamê esayîşa bin yan jî endamê rejîmê bin û bêhtirê wên jî yên Dîfaa el Wetenî li ser tiştin sivik wê bi şer bînin holê. Bêyî destûra wek tu bêjî serkirdeyê xwe heta ku tedexula çêdibin hetanî ku destêwerdan çêdibin bi rastî qurbanî tên danîn. Ya vê carê li gor agahiyek ya nav destê me trumbêlek ji esayîşa berê xwe da Neşwa ji ber hinek rêbendê esayîşa li Neşwa hene. Tiştekî normal e ku rêçûna wan li ser wan rêbenda heye û tefequda wan dikin. Du cara endamê di Dîfaa el Wetenî ew trumbêlaya gulebaran dikirin. Her wiha ca piştî cara di dua asayîşa jî li wan vegerandin û ev şer hat holê. Belê mamoste Berzan gelek çalakvanên Kurd PYD û rejîmê bi birayên hev yên çek bi nav dikin. Gelo ev şerê ku li Hesekê rû da di navbera her du aliyan de rastiyek e yan jî şanoyek e? Li gorî nerîna te. Em nikarin bên şanoyê ji ber ku şanobaya wê. Li ser rageyandinê, xaseten rageyandinê bi ser PYD be, çi Ronahî be, çi Rojava be wê derxistban. Heta vê kêlîkê jî li ser nehatiye rawestandin û dernexistî. Lê em karin bêjin bêhtir bêyî izna serkirdeyê her du ciyan jî ev şereya tê kirin wek me got li ser destê endamên biçûk ji ber ku cîn hene wek navenda bajar û wek neşwa yanî endamê her du ciya jî rûbirû bi hev re ne nêzîkî hev in gelekî tiştek li cem me heye kuşka de em dixwazin bêjin yanî PYD ev desthilatiya Desthilatdariya ku hatiye ragihandîn ji lay wê ve tev got tu sembolê kurdayetî pê tune nijî lê miletê ereb li cem me piraniyê wê ya lê dinerin weke îdarak kurdî ji ber wiha jî yanî eqliya erebî şofînî li cem me teqebul nake tum jî me digot yanî îhtîqanek hey di bajar de ji ber ew eqlî teqebul nake Li cem wana ku kes ji bilî wana desthilatdariyê bike. Ew li vê desthilatdariyê dinerin wek desthilatdariyek kurd we bi talî her derfet ji wan têkeve wê istifzaza çêkin û wê şer bînin holê. Belê, Mamoste Berzan Silêman, endamê Desteya Rawişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, tu ji Hesekê li gel me bû, gelekî spas ji bo zanyarî û şiroveyên te.